Temaşevanên hêja ji Rojava TV û ji bernameya taybet careke din em pêşberî we ne, silav û rêzên me ji bo we hene. Di vê bernameya me de mijara me hilbijartinên şaredariyan li Bakur û Rojhilatê Sûriyê ku dihat payînkirin di siyehê meha Gulanê di were lidarxistin lê diyar e ji ber hin sedemên demkî ev hilbijartin ji bona yazdeh meha şeşan meha heyzananê hate taloqkirin. Ji bo ku em vê mijara xwe li ser hilbijartinan bêtir zelal û şîrove bikin, niha li stodyo li gel me mêvanên me amade ne, Doktor Se'dedîn Mele, siyasetmedarê Kurd û her wiha Mamoste Ednan Kêlo, Serokê Partiya Birayetî a Kurdistanê em xêrhatina mêvanê xwe dikin. Mamoste Doktor Se'dedîn Mele. Rêveberiya Xweser a Bakur Rojhilatê Sûriyê bi çavê Kurdên diyaspora, Kurdên derve û çawa dinêrin û çawa nirxîn Rêveberiya Xweser a Bakur Rojhilatê Sûriyê? Wek Kurdekî diyaspora. Ew tu nikare diyaspora Kurd yanî em bêjin revenda Kurd bi giştî li derve bi yek dîtin ray diyar bike. Gelek ray tê hene. Lê yanî hêviya piraniya Kurdên menî derve ji Kurdistana Sûrî û pirçeyên dîtir hêviyekê mezin datînin ser rêveberiya xweser. Lê dinerin wek rêveberiyekê Kurdî ku karibe pêşeroja yan jî em bêjin Di paşerojê de bibe bingehek ji bo statuseke qanûnî, destûrî di hundirê Sûrî de karibe hem yanî di destûra Sûrî de bê pejirandin û hem jî bibe garantî ji mafê netewî gelê Kurd re di hundirê Sûrî de. Helbet yanî li gor bihîstina ku tê gotin û çûn û hatinê ku hene, her wiha gelek rexneyê wan jî li ser rêveberiyê hene ku dihêle yanî ku koçberî ji Rojava çêbibe û ev jî bi çavekî yan jî em bêjin metirsiyekê li cem me pêda dike û hêvîdar in hêvîdar in ku kêm û kurtiyê ku hebin karibe xwe jê xelas bike û bi rastî yanî ev ev rêveberî pêşkeve û û bibe hîmê mafê gelê Kurd yanî di Sûrî de. Belê yanî bi wê nerînin cihê hene û min ez jî. Lê bi şêweyekî giştî daxwaza Kurda ku ev rêveberî were parastin, bibe zagonî, bibe qanûnî, wek te got him ji hindir û him ji hêla navnetewî. Bêguman ji ber ji ber tunekirina yan jî têkbirina, têkçûna vê rêveberiyê ku Xwedê neke tu alternatîvekî dîtir yanî baş tune û te nemaze ku nimûne yan jî em bêjin ezmûna Efrînê û Serêkaniyê li ber çavê me ye. Dijminê Kurd çi di hundirê di hundirî û ê derve bi taybet dewletên ê herêmî û rejîma Sûrî dixwazin vêna tune bike û yanî tu hêviyekê di warê mafê netewî ji Kurda re li Sûrî nehêlin. Ev dewletê herêmê wilo dixwazin. Belê. Taybet dewleta Tirk. Dewleta Tirk îca helbet wek bêjin tabûrê 50 jî hundirê rêveberiyê de heye ji hemû aliya de û yanî hêvîdar im ez bi xwe û piraniya piraniya xelkê me li revenda Kurd li derve ku ev rêveberî bê parastin hem ji dijminê hundirî û hem jî ê derve. Em karibin alîkar bin wê gelekî baş bi û pêwistiyê yanî erkê her kurdekî netewperwer eger bi rastî netewî difikire û dixwaze berjewendiyên netewî bi ser kevin. Divê xebatê bi vê re yanî vê rêveberiyê biparêze, bihêle ku bidome dema wê yanî em temenê wê, emrê wê çiqasî dirêj bibe dibe de facto û û hêzên navnetewî û ê hundirî neçar dibin ku yanî bipejirînin û bibe û têkeve destûra Sûrî. Tamam. Kurtî û rêzgar. Tamam. Em her cem mamoste Ednan partiyên Kurd li Bakur Rojhilatê Sûriyê ji xwe ew ê jî dakevin van hilbijartinan. Hûn wek yanî wek partiyên Kurdî li Bakur Rojhilatê Sûriyê û mijara hilbijartinan hûn çawa li van hijartinan dinêrin yanî hêviyên we? Silav û rêz ji bo te û ji bo mêvanê te û ji bo hemî guhdara. Rastî em wek Partiya Biratiya Kurdistan em di hundir wê Rojava de û hemû Bakur û Rojavayê Sûriyê di 2016 de wek rixsat me stand ji rêveberiyê dibêjinê Lijnet Şiûn el Ehzab. Gava ku me wek sozekê da ku em di hundir wê vê rêveberiya hinakê de em kar bikin hetmen ew soza me bi qiniyat bû û me di hundir wê wê de kar kir. Niha îro dem em karin bêjin ino sê hilbijartin hatin çêkirin di hundir wê rêveberiyê de. Sê lîste. Sê qayûm. Ez wek întixabata dibêjim. Di 2015 de. Di 2018 de. Sê qonaxên hilbijartinan. Belê di sê qonaxa de hat hilbijartin. Û niha jî wek ku hûn dizanin di 24 de jî. Em em dibînin ino îro roj bi roj diçû, sal piştî salê diçû, belkî ev hilbijartinê ha di nerîna me de hinek qelsî û kêmasî tê de hebû. Ji ber wek pêşneyarî û wek nîda ji hemû gelê me û miletê me re jî de tim dihat kirin ino ew kesê kefû, ew kesê ku xwedî şehadat, ew kesê ku karê van sazîhan û vê rêveberiya ha bi rêve bibe bila tevî va saziya bibe û rêveberiyê bibe. Ne timî jî ew nîdea me bi rastî bi cih dibû. Ne timî jî miletê me ev rêveberiya hanê qebûl dikirin bi rastî. Netîca wê jî ez karim bêjim bi erebî yanî cûd bil mewcûd bi kesê ku xwe pêşniyar dikir di vê rêveberiya de kar bike hazir dibû û deng di gihanê de wek bi şiklekî demokratî wî jî kar dikir. Em wek partiyê ku niha ne feqet partiyê kurdî te dît hinek partiyê siryanî hene, aşûrî hene, Elbeyt Lêzîdî heye, partiya erebî hene. Cihê kêfxweşiyê de jî bû ku miletê me yî ji mikewnê erebî jî bi rastî bi rengkî demokratiyet bi dest partiya kir te dît berê Elhizb el Wahid bû partîke tenê hebû û çend partiyê dî dibêjinê Cebha el Wetaniyê Teqedumiyê el Wetaniyê ez nizanim ew partiyê hebûn niha di di hundir wê menatiqê me de ez karim bêjim di ê rêveberiya xweser de çar pênc partiyê erebî jî çêbûn ew jî cihê kêfxweşiyê de bûn û bi erka xwe dilîzin di hemî saziya de jî niha dem hat ku ne bes feqet partiyên siyasî her kesê hevbeş Her kesê ku dibîne karê xidmetekê ji vî miletê har û ji vî welatê har re bike, ekîd em em bi kêfxweş in û wê cihê wî hebê. Te got ji erkê her kurdekî ye ku karibe kar bike ji bo parastina rêveberiya xweser di pêşeroja kurda de destkeftiyek mezin e. Niha hilbijartin hilbijartinên Herêma Bakur Rojhilatê Sûriyê heye. Li gor nerîna we ev hilbijartinên ku bên lidarketin çiqasî dikeve xizmeta parastina rewa ku ev rêveberî were parastin bi şêweyekî rewa, bi şêweyekî zagonî, bi şêweyekî qanûnî. Çêbûna hilbijartina çiqasî vê xizmetê dike? Hilbijartin tiştekî normal e, tiştekî pêwist e ku çêbibe û yanî Em dizanin Rêveberiya Xweser yek ji wan herêmên çar herêman e li di Sûriyê de ku niha wiha bûye. Her her herêmek mafê wê heye ku û erkê wê ye ku hilbijartina çêke ji bo karibe îdara xwe xurt bike û karibe bi dibin yanî xidmeta xelkê xwe bike. û îdare bike. Îca yanî pêkanîna van hilbijartina tiştekî ne tenê rewa yanî baş e her wiha pêwist e. Bi şertê ku ev hilbijartin demokratî bin, xelk zanibin ku ev rêveberî nûneretiya wan dike, di riya nûnerên wan ê ku tên hilbijartin û selahiyatê wan hebin. Yanî em bêjin her belediyekê, her komînekê, her ew bibin xwediyê biryarê xwe û bibin cihê em bêjin bi erebî bêjin behweriya rast û dirust a xelkê ku dengê xwe dane wan. Yanî evanan nehatine dikevin em bêjin ciya werdigirin û Yani pêwîstî xizmetê bikin. Xizmetê bikin ji bo ku bi rastî dengê miletê xwe bin, dengê xelkê xwe bin ev ê ku deng dane wan û tiştê ku tê xwestin li ser asta belediyan pêk bînin, cê bi cê bikin. Û ev jî girêdayî ne tenê helbet bi îmkanên ê herêmî her wiha serkirdayetiya desthilata a rêveberiyê bi giştî. Bi vî rengî wek rengekî herêmî ew demokratiyet pêk tê, xelk dibin xwediyên biryarên siyasî û ê xedemî. Û wê çaxê di çavê xelkê de ne tenê xelkê cih mezin dibe her wiha li dengekî baş li derve jî dide. Em hêvîdar in yanî ev hilbijartin tişkî pêwist e û bi rastî jî bibe nemûneyekê dirust û rast ji vê rêveberiyê re. Belê. Tamam. Mamoste Ednan wek partiya Birayetiya Kurdistanê lîsteyek we hebûnê bi lîsteyekê dakevin. Di hundirê Bakur Rojhilatê Sûriyê de li gor nerîna we lîsta we û çend lîsteyê din hene yani? Te dît gava ku komîta mezin ya bilind ya hilbijartinê li gor eqdil îctîmaî ya nû te dît li gor destûrê nû agahî da nû yê întîxab bên avakirin ji hingî de hinek partiya ez karim bêjim bi lez û bez dest karê xwe kirin ji bo derbasî hilbijartinê bibin. Em jî wek Partiya Biratiya Kurdistan bi rastî me jî dest pê kir di wê demê de niha nêzîk ne dûr berî heftîkê qaîmek muşterek di navbêra me û sê partiyê din de Partiya Kesk, Partiya Nûjen, Partiya Keskî Demokrat, Partiya Nûjen ya Kurdistanî û Partiya Çep ya Kurdê Sûrî beşê beşê Mamosta Salih Gedo. Û em wek Partiya Biratiya Kurdistan em di hundir wê lestekê de, qaîmekê de em ê peya bin. Yanî qaîma we jî li ser astê tevayî Bakur Rojhilatê Sûriyeyê ya di herêma tena de hûn hene? Belê, yanî em karin bêjin di hemî muqataatê ku di herêma ya hatiye elankirin ku tê de hilbijartin çêbibe em ê hazir bibin. Efrîn ne tê de ema wekî Şehba û Efrîn. Belê, Şehba û Efrîn ne tê de wekî dî em ê hazir bin. Tamam Doktor Se'dî em dîsan vegerin cem te yanî hûn wek Kurdên revenda Kurd yanî û siyasetmedarekî Kurd welatparêz û çalakvanên siyasî Bi şêweyekî giştî ev hilbijartinana yanî wek te jî anî ziman yanî pêwîst e bi erkekî xwe yî cidî re bi heyanî ku têkev xizmeta yanî gidanasîn pê bibe di ser asta herêmê. Çi pêwîstî hevçeye heyanî wilo were kirin yanî? Gelek tişt ji vê. Û erkê Kurdên revenda Kurd yanî ew çiqandî dikarin çawa dikarin vê herêmê biparêzin alîkariyê. Belê yanî bi erebî dibêjin tehediyat yan jî tiştê ku ji vê rêveberiyê tê xwestin gelek in. Û yek jê ew e ku ku bi rastî jiyana xelkê herêmê xweştir bike û xelk yanî neçarî koçberiyê nebin, li cihê û warê xwe bimînin û em dizanin yanî gelek kêm û kurtî hene û kes jî ji jiyana xweş xweş baz nade. Eger jiyan xweş bibe wê bi xaka xwe bi mala xwe bi welatê xwe bi bê girêdan. Ev evaya yanî hêvîdar in ku ku hilbijartin gavekê yanî bi pêş diherin. Kengî ji aliyekî ji aliyê ev ê em bêjin înfrastruktura a herêmê bi ji alî xedemata bi ji alî wekî dîtir bi û ji aliyê emnî ve em zanin yanî dek û gelek tehediyatê ê derve hen û hundir û hen û berê jî naka min got rêveberî di nav di nav bomba de ye ji her çar hemû aliyê dijmin in hemû dijmin in û hemû jî dixwazin rojekê bêre rojekê wê tune bikin biherifînin ji bo ku ev yanî gel cemawer xwedî lê derkeve û biparêze divê ku bibe nûnerê wêna yan îrada wêna be. Ev jî hilbijartin kare vêna yanî cî bi cî bike. Eger bi rengekî dirust û rast yanî ev hilbijartin çêbibin. Her wiha rengekî em bêjin demokratî tê tîne ser vê rêveberiyê ne ku wek partî wek dema Baas de yan jî dema Mistefa Kemal de yek partî yek al û yek îdeolojî û yek ji xwe tu carî yek partî jî nikare di bin barekî wiha giran de barê ê netewayetî de û ê gelekî de wext nema wextê wê yanî wext qebûl nake ku em bêjin îrada partiyekê di ser hemû êdî tir re be. Divê pir yanî pir alî be cihê her kesî hebe. Di vê îdareyê de ji ber îdare a rêveberî a gel giştî ye ne a partiyekê tenê. Û hem jî di warê berxwedanê de em zanin yanî bi deh hezaran xelkê me êk bo şehîd bûne û êk bo birîndar bûne, ev xwînaya bi avê de neçe, bertelef neçe. Baş e di vir de yanî Partiyê Kurdî çi qasî dikarîn xwedî li vê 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 rêvberiyê derkevin, alîkariyê pêr bikin, bikin gel li dorayê bibin çever yanî. Yanî hinek partî hene yanî ji dijmina bêtir şereyê dikin. Yani ser wana çi dibêjin? Ez çi dibêjim? Yani ê me ev ê ku ev bûn sedemê ev rêveberî hat yani pêda bû û cî girtî bi bi îdara xwe a siyasî bi a leşkerî yani xewnek Kurdên Rojavayê Kurdistanê bi cî anîn. Evaya partiyên menî siyasî klasîkî berî vê berî krîza Sûrî newêrîbûn di xewna jî di vî tiştî bibînin. Ev qezenceke gelekî mezin e û çarenûsa gelê Kurd li Sûrî pêv hatî girêdan. Îca ne hemû partiyan piştgirî wê kir, gelek partiyan û bi taybet ev ê got hundirê Encûmena Niştîmanî Kurdî Encûmen ENKS. Erê ew yanî qonax nas nekirin, hêviya xwe û biryara xwe û hemû dan xistin bêrîka dijminê gelê Kurd. Bi çi rêk yanî rikberiya a Sûrî bi çi jî dewletên ê dagirkerên Kurdistanê bi û mixabin yanî eger hinek em bêjin fetwa yan jî mane heba berî berî dagirkirina Efrînê û Serêkaniyê. Piştî wêna her tişt zelal bû, her tişt li cihê xwe sekinî ku rêveberî bibihêrin rikberî heta kijan astê mafê gelê Kurd qebûl dike, Tirkiye û hevalên xwe yanî dijminê gelê Kurd in, tunekirina Kurd dixwazin wek nimûne li Kurdistana Bakur yanî û Tirkiye eşkere jî gotin û dibêjin heta niha ka ew şaştiya ku 2003 li li Başûrê Kurdistanê der yanî derbas kirin tu carî wê nehêlin ev şaştî li Bakurê Sûrî dubare bibe. Yanî hinek partiyên me mixabin nûnerên ê enekese li derdoran mafê wan karê wan di dan û sendina di ew mayî tenê reşkirina vê îdareyê û ji ber hilo jî mane di îtîlafê de yanî ev li gor li gor daxwazê Tirkiyê bi vêna ranebin yanî ew ne yanî çi ev ez dibêjim bi kurtî eger bi rastî berjewendiyên xwenî netewî di ser ê berjewendiyên partiyetî û kesayetî re digirin û bi rastî netewayetî mijûl dibin difikirin û bi rastî gelê Kurd diparêzin wê yanî bên tevlî vê vê rêveberiyê bibin li hevdû bikin û bi hev re karibin vê rêveberiyê bigîrin astekê yanî em bêjin ku ew metirsî li ser nemîne. Her wiha rêveberî bi xwe jî divê bê qeyd û şert rê vekirî bi ji ji her kesî re taybetî enekese re werin di hemû wara de em li hevdû bikin û bibin şirîkê hev karibin ji ber bi tena xwe rêve zehmet e. Niha ka em dizanin rejîma Sûrî di Astana de ye û Astana jî Îran û Tirkiye tê de ne û Rûsya û evana jî yanî dixwazin Kurd Kurdistana Sûrî vegerînin wek berî berî vê krîza Sûrî. Emerîkî jî yanî ji bo xatirê Tirkiyê ne gelekî ceddî ne di yek pêkanîna yekrêziya siyasî Kurdî. Yanî yekrêzî çêbibe ji bo parastina em bêjin ji bo ji bo razîkirina Tirkiyê gelekî zehmet e. Tamam. Em dîsa bêjim te mamoste Adnan Kêlo Serokê Partiya Biratî ya Kurdistanê. Hûn li gor li gor rêkarên zagonên hevpeymana civakî rêjeya jin di di întîxabata de yani nisba jin di întîxabata de. Hûn wek partî çi xwendî bi vê vê yekê wilo Hûn multezim in, hûn pabend in. Rêzeya jin di qaîma we de çawa ye? Jixwe ez texmîn dikim hemî partiyê di hundir wê rêveberiyê de ê ku hatiye erêkirin ji bo ruxsetê hemlek ew siqlek danî li ser ciwanan û li ser jinê. Yanî em ê bêjin wek Partiya Biratiya Kurdistan di destpêka wê de gava ku damezrandin bû di 2016 de jimara jinê di hundir wê desteya bilind ya Partiya Biratiya Kurdistan de ji ji 17 kesa neh kes bûn. Yanî li vir tê xuyanîkirin û jimara jinê zêdetirî 50 zaid yek bû jî di hundir wê partiyê de ev wek Ez karim bêjim Hey'a Riyasî navê wê nake, Destaya Bilind ya Serokatî ya Partiya Biratî. Wekî dî ji hundirwê hindama de jî hazir in bi nisbetek zêdeyî 50 zad ye. Ez karim bêjim di hundirwê welatê me de, di menatiqê me de, di hemî muqataata de jin xwe pêşniyar dike ji karê siyasî re û civakî re bêhtir. Di hemû wara de yanî di hemî wara de jî isbata xwe jî dike û ez di navbera du qosa de min got wek Partiya Biratiya Kurdistan jimara jinê belkî bêhtir jimara zilam jî hebe. Hêviya me ew e hemî miletê me wek wek jina Kurd û jina Ereb û a filah wê hemî mikewinata jî. Miletê me ji ji zilam jî karibin xwe pêşniyar bikin di warê siyasî û civakî de xwe isbat jî bikin di warê rêveberiyê de jî. Wek qaîma me niha em heger em hildin wê jimara jinê nêvî bi nêvî bê yanî em bi hêvî ne bi ser bikevin. Ev tişkî qanûnî yanî? Wek qanûnek heye di Desteya Bilind ya Mufewadiyê de jî û em jî ji xwe berê em muttefiq in yanî wek hindam û serokatiya partiyê û jimara jinê nêvî hev. Baş niha li gor nerîna te di vê atmosfera hilbijartinan de gelek gelek blok hene, gelek lîste wê dakevin yan ne lîstak tenê yî. Baqilê me gez ne şaş min sê lîste hene yanî. Lîsta we heye û a Yeketîstar û PYD heye û hinkî dî jî li halê xwe daketin. Li gor nerîna te ev eveya nayê wateya derbirîna û demokratiyek heye yanî rikberiyek demokratî heye. Ji ber ku ne lîsta gelek lîste. Heger destûr hebe ez vegerim paş gavekê ez tevî ez tevî gotina Doktor Seadedîn bibim. Îro wek xewnekê ji miletê Kurd û ji hemî mikewinata re ev rêveberiya hanakê geş bibe û ava bibe bi hemî mikewinat û miletê me yê di mantiqê de. Ev rêveberî xewn ji hemî xelkê herêmê re, ji Kurda re, ji Suryaniya re, ji Ereba re, ji her kesê re. Belê belê. Tecribek nû yanî 14 sal ji emrê mileta ne tiştek e mamoste. Yanî 14 sal ew 10 sal ji emrê hikûmeta di hundir wê welata de ne tiştek e. Dikarê bê tecribek nû fetiye. Tevî wilo jî yanî her kesî cihê xwe di hundir wê rêveberiyê de girt. Êma em dibêjin no yanî her kes karibê tevî bibê wê hingî her kes di qerara nefsa xwe de di hundir wê xwe de wê zanibê çiqas çiqas gavê demokratiyet hatin avakirin. Di va deh salê ku ev rêveberiya hate avakirin çiqas tethiyat çêbûn, çiqas Agahî hatin avakirin ku ev miletê ha di demeke xweş de heyata xwe bibihurênê. Ji bîr neke ev qas şerê û êrîşê ku li ser vî miletê han de tên û vê rêveberiya han de tên, tevî wilo jî hîn hîn rihê rihê jiyanê di hundirûyê wî de heye û hîn ew îradeta qewîn di hundirûyê wî de heye ku Ew rih ji çi tê gor nerîna te? Rih ji îradeta miletê me tê, ji ji qenaeta her kesê ku di hundirûyê vê rêveberiya de kar dike bê çiqas heta çi estê behweriyê wî na bi vê rêveberiya hanê tên. Êma em dibêjin di vê hilbijartina ku bê de şert û mercê wê nake hene. Pê re jî em karin bêjin her kes ji me weke ku ez wek daxwaz ez dixwazim derbasî va hilbijartinê ha bibim ê şarediriya ji heqê xeyrî min e jî ku tevî wênakê nebe. Lê ka werin em em bibin kom û em hebik nîqaş li ser vê rêveberiya han bikin. Wê çiqa baş be ku em hemî jî di hundir wê melebekê de em bi hev re lîstika netewî bikin, ne lîstikeke, eva qediyeke, em hemî jî di hundir wê vê meleba han de, vê seha han de xwedî mesûliyet bin, xwedî piryar bin, her yek ji me li gor cihê ku di hundir wê wê yanî cihê saziya ku di hundir wê wê de kar dike bila kar bike. Kî bê bila ew bê. Ê min ez dibêjim em wek Partiya Biratiya Kurdistan em ê derbasî hilbijartinê bibin. Dibe ku em em du denga, sê denga, çar mumesiliyê me çênebin. Erkê xwe radibin. Wek erkekî. Em bi erkê xwe dirabin û em bîr û em di wê bîr û behweriyê de ne. Wê bi şeklekî demokratiyet wê her kes dengê xwe bide bi huriyet kî dixwazê bibe û denga bêne em em jê re pîroz dikin. Temam. Li vê de dektor gotinek anî ziman, Dektor Seadedîn dibêjî pêwîstî deriyê Rêveberiya Xweser li ber her kesî vekirî bê. Li gor nerîna te tu wek partiyek rêveberiyê yî. Derî li ber kesî hatî girtin. Yanî ez nikarim temîn bikim, ez karim bixesxisênim li ser xwe bêjim, wek partiya xwe bêjim. Gava ku em Gor nerîna te tu ji vê. Nerîna me, gava ku em hatin di hundirûyê rêveberiyê de me xwest em erê bikin li ser kar û barê xwe yî siyasî. Rêveberiyê ti hewaciz li pêşiya me nedanîn. Hemî partiyê ku di hundirûyê Rojava de jî kar dikin, bi me re arîkar bûn heya ku me rixseta xwe stand û heta weke îro em bi hev re kar dikin bi rihê birayetî ez karim bêjim. Her kes ji me bi erka xwe dirabê, bi karûbarê xwe dirabê, wek nerîna xwe, wek rêxistina xwe yê hundir, wek qinyatê xwe û raman û paymanê xwe di hundir wê partiya wî de. Yanî em îro wek Partiya Biratiya Kurdistan ez partîka hevbeş im. Ez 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 karim bêjim ino te dît miletê me gihaye qinyatekê heger tu partî bê divê tu ji vî alî bê ew ji milê dî bê ew ji belê ema heqîqet jî ew e em wek partîka hevbeş em heta weke îro me ti hewac li pêşiya xwe nedîtina û em di hundirwê rêveberiyê de jî ji 2018 heta weke îro Çi mane tu bê hevbeş yanî? Yani musteqil ez karim bêjim. Serbixwe ye. Belê serbixwe. Çar kursiyê me hebûn di hundirwê rêveberiyê de me jî me gelekî yanî me li ser wan hevala me me wek çavkehenî me me li hewrdorê wan me em tim dixebitîn got bi erka xwe re bin çar kursî weke got 400 kursî di hundirwê rêveberiyê de bê ji ber ku qinyata me bi vê rêveberiya dihat û qinyata me bi we hevalê ku me pêşniyar kirin ku em bixin we saziyan de. Bila her kes werê kerem bike şert û merc hene ew partiyê ku di hilbijartina de xwe pêşkêş bike divê rixset jî pê re hebe. Bila hemî partî berî fetrekê ez dibêjim rêveberiya xweser wek bangekê vekir çi partiya ku bixwaze xwe birixsêne dondurê vê rêveberiyê de bila kerem bike. Ê min ez karim bêjim te dît heval ne me ji derve jî hene. Li Ewropa, li Ferensa, li Swêsra. Gava ku karekî ew neşatekê ew fealiyekê li derve dikin em tim dibêjin ewa rêz û hurmetê bidin wê rêveberiya ku hûn di wî welatê hanê de. Divê hûn heger hûn karekî rabûn bila ew rêveberiya çi esayîş bê, çi parêstin bê ew cihê ku hûn lê bila elmetê wî tê de hebe hûn ê bi çi karî rabin ji bo siba ti pirsgirêka ji we re ava neke. Çi mişkile ye ew çi pirsgirêk heye hemî partiyê me hemî cîhat jî kerem bikin werin xwe rixset bikin û wekî dî karê xwe ew cihê xwe di rêveberiyê de bibînin. Baş em dîsa vegerin cem doktor. Doktor Se'deddîn yanî wek te anî ziman bêguman ev rêveberî destkeftiyek netewî ye ji Kurda re yanî piştî hezarê sala hatiye. Niha hinek herêmên Kurdî li Rojavayê Kurdistanê hatine dagîrkirin, Serêkaniyê, Efrînê, xeta Cirabs, Ezaz. Hinek ji van partiyê Kurda dibêjin dewleta Tirk li wir ne dagîrker e, vê vê nirînê çawa dinirxîne? Yani berê yani berê ji niha ka behs kir ew biryara wan ne destê wan de ye. Yani biryar a a Tirkiyeyê a rikberiya Sûriyê. Bi Tirkiyê dişixulin yani. Ê helbet nemişt got berî niha ka eger vî tiştî nekin. Dibê ne dagirker in, dibê Tirkî ne îhtîlal li wir. Mixabin yanî belkî belkî bûn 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 şirîkê dagirkirinê jî di di gelek destpêka yanî destpêka êrîşa li ser Efrînê Hinek ji ê encûmenê digotin şeş fesîlê me tê di êrîşê Efrînê kirin. Û ana mesîrê wan nediyar. Efrînê azad kirin. Azad kirin ji kê? Ji kê azad kirin? Û nihaka jî yani Efrîn ji Kurda azad kirin. Kurd ji Efrîn derxistin. Ew bi xwe wilo serbest newêrin herin Efrînê yani. Newêrin her wir jî. Efrîn azad kirin û newêrin herin Efrînê. Belê. Yani Efrîn em bêjin ev rêveberî bûye wek nîşanekê ji êrîşên ji êrîşan çi ên Kurdan û çi ê wekî dîtir. Îca ev hilbijartin yanî kare wan derewa em bêjin tune bikin em bêjin wan derewa eşkere bikin zelal bikin di riya yanî meselen In wela ev rê ev hilbijartin ev jî wek ê ê Partiya Baas in û Cebhel Wetenî ye û nizanim çi û divê bi rastî wek Kak Ednan jî ew bike ku rê vekirî bê ji hemû ji hemû ewan re cihê xwe tê bibîn bibin şirîkê vêna û şirîkatî çawa jî yanî eger îro biryarek siyasî be yan jî ê ê avakirinê be projeyên dîtir hebin daxin nav milet. Diyalog, hîwar li ser çê bibe, milet munaqeşe li ser bike û bibe xwediyê biryarê. Nebêje wela sibe ya bo ev biryar ji jor jor ve hatî û û hayê me jê tune. Bila ew gel yanî cemawer bibe xwediyê biryarê bi bi û di vir de yanî rola kesê serbixwe, partiyên ê şerîkê divê ew ê di û û rêxistinên ya jî saziyên ê mujtema el medenî ê sivîl ew ew jî ji wan tê xwestin ku van însiyatîva mubadera têxin destê xwe û ew yanî daxwazê xwe bi xwe cê bi cê bikin. Helbet rêveberî jî yan jî em bêjin rêveberî çi ye? Rêveberî di tesilatê di tesilat daîmen berpirsyar e di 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 hemû wara de çi ê ewlekariyê bi çi ê xedemî bi û her wiha dîsa. Lê milet bi giştî bi partiyên xwe û bi dezgehê xwe nî dîtir û kesên ser bi xwe ji wan tê xwestin ku ewlekariya xwe yê netewî biparêzin. Parastina ewlekariya netewî yan jî em bêjin emnil qewmî ji ji pêwistiya her insanekî ye. Ji ber dijmin wextê gotê li dijî hemûyan yan li dijî xelkê herêmê bi giştî ne û gelê Kurd bi taybetî yanî îca di hem di warê leşkerî de û hem di warê siyasî de û hem em bibin bibin xwediyê xwediyê vê xwediyên vê vê rêveberiyê û niha ka jî zane niha di warê navnetewî de Rûsya û Amerîka problemek wan ê piştî şerê Ukrayna ev ev aloziya Sûrî wê berdewam bike û em karibin yanî wek me gelek firsetê tarîxî hem bi rejîmê re û hem jî bi rikberiyê re û hem jî di warê navnetewî de me me winda kirine sedem jî ev perçebûna me yê enekese li alîkî di û rêveberî li alîkî dîtir di em yanî ev 10 12 sal derbas dibin li ser vê ezmûnê vê tecrîbê êdî em ji xwe re hinekî aqil bi werbigirin ku tiştekî li ser erdê tespît bikin di destûra Sûrî de di yanî piştgiriya a mafên gelê Kurd siyasî ne tenê li dijî terorê û û her wiha dîsa divê yanî hebûna gelê Kurd bi xaka xwe û bi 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 yanî gelê xwe bê naskirin di destûra Sûrî de û û texmîna min heta niha ka tu terefekî ê navnetewî yan jî herêmî piştgiriya vî tiştî nakin. Lê çima sebebek jê ew in ku em bi xwe ne bi hev re ne. Pirsgirêka Sûrî pirsgirêka Sûrî bi şêweyekî giştî yanî nexuyanê çarenûsa wê nexuyan. Bêguman pirsa Kurd jî pê bi wê navê girêdayî bes em çaxê yanî rewşa vê rêveberiyê tekûz bi û sazkirî bi dibi emr waqe hem bi bi demê re û hem jî bi van pêş yanî destkeftiyên ku em li ser erdê çêdikin. Ha meselen di vê eqdil îctîmaî de çar herêm hene. Yek jê şeş herêm in doktor. Şeş in tewir. Şeş. Yani di vir de herêma Cezîrê û û û û Feratê û a Feratê Efrîn erê evê gunhaka dibin testê ew ê yanî rêveberiyê de ne xisûsiyetek wan çêdibe û îhtîmam pê bê bê kirin. Îhtîmama gunha bi vê herêmê tê kirin kêmtir ji a herêmên ê Ereb wek Reqa wek Dêrê wevaya şaştiyek pir mezin e. Helbet ez zanim rêxistinên ê Wextê me jî nema ez ê bigî de derbas Mamoste hilbijartinên Bakur Rojhilatê Sûriyê û di bin van gefê dewleta Tirk de tu çawa çawa dibînî? Hem li alîkî hilbijartina hûn hazirî hilbijartina dikin, hem li alîkî dijminê dora me jî tehdîda din me. Yanî ez dibêjim ez dibêjim bila tim em nevegerin gavê paş, bila tim em pêş bikevin wê wê gefê tirkî bimênin, wê ew tefkîr û zihniyeta tirkî li ser li ser qediya kurdî û li ser her parçî ew du kes li çolekê bêjin bankin bi qediya kurdî wê Wê dewleta Tirkiye û ew zihniyetê Osmanlî wê şerê wê deverê bike. Ev jî ne berxwedanekî ji aliyê herêmê. Berxwedan ne feqet got tu wek şervan tu herê kar bike. Ev berxwedana belî belkî ez karim bêjim jî cureyek ji berxwedanê. Hilbijartin berxwedaneke herî hêja ye. Ez dibêjim divê ev hilbijartina ha bi ser bikeve. Heger wext Te dît ecilandin yazdehê meha Hezîranê ew jî ji ber ku heqîqet yanî wext jê re diva bêhtir ji bo ku karibin wek hinek bajarên di tevî teqsîmata nebûbûn berferehtir bû. Em bi hêvîna wê wilo jî çê bê ku di yazdehê Hezîranê de wê ev hilbijartina wê dest pê bike wê miletê me her kes ji miletê me Bi çi rengê ku dixwaze cihê xwe di hundirûyê vê şaredariya de bibînê wê hazir bibe. Doktor Sadedîn em ê dîsa vegerin cem te. Ew kesê ana ku dibêjin dewleta Tirk li serê Kaniya û Efrînê ne dagîrker in, ne îhtîlal in, ji hundirê Hewlêr diştexilin. Ev tê çi maneyê? Yanî tişter bên li ku de biaxivin xidmeta dijmin dikin û bi wan nakeve. Hêvîdar im ku yanî li xwe vegerin ji ber yanî erê Tirkiye xwe bi nav nake wek ew ê dagirker lê her tiştê ku tê kirin rojane bi der yanî derheqê ma Cînosayd yanî got cînosayd bi heqê Kurdan yanî 97 ji sedî Kurd bûn di Efrînê de îro mayne 97 Hema bûne ereb yanî. Û evana mistewtanata çê dikin bi alîkariya Qatar û Kuwêt û Ixwan Mislimîn heta Filistînî jî. Yanî Tirkiye serpereştiya wê nadike. Pêşî hemû terorîstên dinyayê di riya wê re dihatin Sûrî û alîkariya DAIŞ dikir, piştgiriya DAIŞ û heta niha jî hene. Û dagirker e yanî Çi hemû tiştên ku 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 dagirkerên ê herî xerab di heqê wan herêmên welatên ku dagirkir yanî hatine dagirkirin yan jî dagirkir dikin. Tirkiye ji hemûya xerabtir e. Tamam. Doktor ez vê de ez wilo qezenc bikim. Niha hevalbendên dewleta Tirk Ewropî dibêjin em civakin azad in û em civakin demokrat in, di heman demê de hevalbendê wan dijî azadiyê in û dijî demokratiyê ne. Ev ya ji war nabe şermek, hûn wek kesê revend û diaspora hûn di vê derbarê çi qedî dikarin kar bikin? Bi deqakê ji kerma te re berî Yani ew ew demokratiyet û meselê exlaqî û meselê merivatî li cem Ewropiya be, li cem Amerîkiya be derew e. Berjewendiyê wan digirin. û tişkê û Tirkiya. Hûn çi qodê di vê derbarê dikar dikin revenda ji dervê yanî? Yanî dizane heta yanî hinek ne hemû heta ji me tê ku em dixwazin vî sûretî zelal bikin biguherin lê Tirkiya dewletek endamê NATO ye û dan û stendinê wan ev ev berjewendiyê xwe diparêzin ser bi ser wextê ku tê Li ser pirsa Kurd û têkeliyê bi Tirkiyê re we dît di mesela endametiya Swêd û Fînlenda de her du welatên ku Xwedê giravî ê herî demokrat û vekirî û tenazul kirin ji Tirkiyê re her tiştê wê qebûl kirin û bi rastî yanî ji ber wilo Bahoriya me ne bi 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 dîtina azad yan jî demokratiyeta a xerbê nayê. Nayê. Saet xweş. Mamoste bê veger ba te yanî nerîna we yî dawî di van hilbijartina te dixwazî çi bêjî? Ez dibêjim ino gav hat ku her kes ji me qinyata wî bi vê rêveberiya hin werê ev rêveberiya ku ev qat tedhiyat 14,000 şehîd, 24 kesê şehîdê sax ez karim bêjim. Hemî jî ne ne ji feraqekê hatin, ne ji ne ji valabûnekê hatin. Her kes ji me bila hazir bibe di hundir wê vê rêveberiya han de. Yanî heger dektor xwe pêşniyar neke ji bo di di warê tunduristiyê de kar bike di hundir wê vê rêveberiyê de. Heger kesê muhendis xwe hazir neke di hundir wê şarederiya de. Her kesê ku xwedî kefaet û îro em wa dibînin însan in pêwîst e ku kar bikin heger xwe pêşniyar nekin û newerin di hundir wê vê rêveberiya he de wek bi hev re em hemî jî bi hev re em wek siyasetmedar em wek kesê xwedî kefaet û şehadat em wek em û kesê serbixwe li ku derê bê bila ew bê. Belkî hinek bêjin bê em ev kesê ku ji derve dijîn belkî riya me di hundir wê vê rêveberiya he de nîne. Heqîqet û cihê wî jî di hundir wê rêveberiyê de heye. Îro wek rêveberî em bi hacetê mumesilîn û wufûda û kesê ku vê rêveberiya he bimesilênê ji derve bêhtirî ku em di hundir de em bi hacetê wan. Temam gelek spas ji xwe weke we jî anî ziman doktor jî ev rêveberiyaya yanî mala kurdayî pêşeroja kurdayî pêwîst e ev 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 qûçaya ev malaya were parastin. Doktor Se'dedîn Mele siyasetmedar em gelekî spasiya te dikin ku tu bû mêvanê me. Her wiha birêz Ednan Kêlo serokê Partiya Birayetiya Kurdistanê gelek spas bûn mêvanê. Temaşevan hêja li vê dem gihiştin dawiya bernameya xwe heta bernameyeke din bimîn di xêr û xweşiyê de dem baş.